Li Sûriyê û li ser rêya Heleb û Latqiyê ya navdewletî ku bi M4 nas kiriye, piştî encamdana mangirtineke nerazîbûnê bi navê Mangirtina Rûmetê li ser encamdana dewriyên leşkerî hevbeş di navbera Tirkiye û Rûsyê de ji aliyê alîgirên hikûmeta hewarçûnê ya opozisyona Sûriyê û Desteya Tehrîr Şam an ku Cibhet Nusra wekû berê dihat naskirin û rûbirûbûna wan ji aliyê hêzên Tirkiyê ve hejmarek çekdar û karmendên hikûmeta hewarçûnê hatin kuştin û birîndar ketin. Û xalên Tirkiyê yên çavdêriyê jî hatin armanckirin û şer û pevçûn rû dan. Rewangeha Sûriye ya Mafên Mirovan di vê derbarê de belav kir hêzên Tirkiyê karîn konên dijberên rêkeftina Tirkiyê-Rûsî li nêzî bajarokê El Neyreb li rojhilatê Idlibê li ser rêya navdewletî ya di navbera Latqî û Helebê de rake û birûxîne hevdemê teqandina gule û bombeyan bi awayekî berfireh li deverê. Herwiha Rewangehê got ku di encamê de nakokiyeke berfireh di navbera hêzên Tirkiyê û çekdarên hin grûpên tundrew û di serî de yên Desteya Tehrîr Şam rû da. Û rûbirûbûn bi çekên giran di navbera her du aliyan de çêbû, xalên Tirkiyê yên çavdêriyê bi mûşekan hatin armanckirin û balafirên çavdêriyê yên Tirkiyê jî li esmanê deverê firiyan û bersiva wan çekdaran dan. Li gorî Rewangeha Sûriyê di encama wî şerî de çar çekdarên Desteya Tehrîr Şam û çekdarên bi navê Hikûmet li Enqaz hatin kuştin û mangirtin bi gurkirina şer û rûbirûbûna çekdar berdewam kir. Tevî hewlên hêzên Tirkiyê bi belakirina wê mangirtina ji bo encamdana dewriyên xwe yên hevbeş bi Rûsyê re, Avêtina bombeyên rondikrêj li hîn jî nakokî berdewam e û nehatiye çareserkirin. Girêdayî heman babetê Rewangehê got ku balafirên leşkerî yên Tirkiyê jî êvarê derbasî xalên Tirkiyê yên leşkerî li başûrê Idlibê bûn da ku hin birîndaran ji hêzên Tirkiyê ku di heman şerê de û armanckirina wan grûpan de birîndar ketine vediguhêze bo nava Tirkiyê.